Temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin mijara sereke ya Tirkiyeyê ku welatiyên Tirkiye ketine nav çemberekê te ku ji her alî ve bihabûn dibe bêguman ev yek bandoreke gelek neyênî li rewşa jiyana xelkê dike bi taybetî dî di warê aboriyê de. Em derbasî Diyarbekirê bibin li gel karsaz Husnu Pervan vê mijarê em berdewam biaxefin. Silav bo te kekê Husnu. Kek Husnu niha ez bi xwe li gel gelek biraderan li Bakurê Kurdistanê Tirkiye gava ku em diaxefin ew jî karsaz in wekî te dibêjin em karsaz in her roj bihabûn çêdibê vêca em şerm dikin tiştê xwe bifiroşin. Yanî em ber welatiyan de ketine şermê de. Tu çawa dinirxînê kekê Husnu? Belê spas dikim serî de. Tabî vî şewata çawa ana herem çawa germ e vî mesela buhabûnê zî li Tirkiyê germekî zêde kiriye bi rastî. Di xelkê de dibên ya taqet nemaye. Lê viya sebebî wî çi ye? Serî de meriv gere viya baş binexêre. Û zanin çend sal berê de pandemî çêbû li dinyayê li ser aboriyê de kêmasîkî pir zêde çêbû özellikle li ser em bêjin üretimê yanî noçêkirin de tişt dan seknandin û wî etkiya wî tenê li dinyayê nebû lê li piranî li ser Tirkiyê etkîkî daha mezin kir. Vî viya zî ser û zanin ser siyasî zî sebebî wî henin. Vî em bêjin aboriya Tirkiyê baş natin xebitandin. Bi dewamlî li ser em bêjin aborîkî ne çêkirinkî no ne ser çandinî em bêjin ser sanayîcî vana da tiştê reformê baş natin çêkirin. Bi süreklî tüketim, xizmet sektörî em bêjin û rantê ser înşaatî û rêya tişt çêbûn û vana wexta çêbûn ana esasa xwe da ji xwe re qîm nekir aboriya Tirkiyê mehkûmê derva ma û zanin. Kekê kekê Husnu tu dizanî kekê Husnu mesela gava ku ez medya Ewropî dişopênim mesela Ewropî welatên Ewropayê ku welatên pêşkeftî welatên pişesazî yanî sanayî gelek li wir pêşkeftî yanî xwediyê siyaseteke ekonomiyê ya stratejîk in. Bernama çêdikin, programa çêdikin, çawa dikarin ji rewşê zehmet bi awayekî hesanîtir derbas bibin. Lê tê gotin ku li Tirkiyeyê stratejiyek tune bûye, siyasetekî aborî bi program tune bûye, demkî tenê qisa dönem yanî dönemekî kurt dekirine. Tu çawa fikir dikî kekê Husnu? Û zanin tabî di siyasetê de tiştê dibin bi serî de Wezareta Aboriyê sürekli dest degiş kiriye ev ê hatine her demê em bêjin dolar şeş kaxit biye biye 12 kaxit ana biye 27 kaxit mazot ji 8 kaxidê biye 16 biye 20 ana way nêzê çiliye ev ya jixwe sonuca vî ewka standart kî vî ewka aboriyê tine ye demek kî sistem kî di Tirkiyê de di vî hawê de nameşe. Li ser çi dimeşe? Li ser siyasetkî dimeşe. Ewropa di vî awê de sîstema xwe Siyasetçî kî tê kî diçe jê re ne muhîm e. Sîstema ew heve dewlet e. Dewlet tiştê lazim e ji bo xelkê xwe, ji bo üreticiyê xwe, ji bo çand ew ê em bê çandî dikin, ji bo wa çi lazim e wiya dike. Ji her hawê de em bêjin kî sektorê xwe de wî dike. Ama Tirkiyê de çi heye? Gora rojane îş diçe. Pêşdebûna xwe nabînin. Ana en tiştê muhîm meriv pêşiya xwe nabîne. Îro ez dixwazim ez karsazim tişkî bikim ez pêşiya xwe nabînim. Çiqa vêrgî li ser min were, çiqa sa xebatkar ew ê li cem me bişoxilin maliyeta wî heye. Malzemê xam madê ev bigirim ew ya fiyeta wî ez nikarim belirlemiş bikim kî ez viya bikim. Vî xizmetkî no bikim ji viya re. Ama li Ewropayê viya nete. Sadece li Ewropayê em mêze dikin çend puan faiz zêde kirine ji wî xarictir pirê xamadê wî tiştê wa hênan eynî li cû ye. Ama li Tirkiyê hem faiz zêde biye. Faiza reel polîtîka Merkez Bankasî re nabêjim dolar zêde biye. Xam made her tişt zêde biye ama tiştê xelk bifiroşe em bêjî kî genim kîloya wî hêna zî heft kax de. Em vî genimê ji maliyeta wî zêdetir em dikin. Em ê çawa viya bifiroşin xelkê me ê pê re êk bibe. Ê tu li genim mêze dikî, firotana nan difiroşî, normalde kîlokî genim gerek kîlokî nan be. Yanî got 400 gram nan kî û kîlokî genim gerek yek be. Nan 12 kaxide, genim 7 kaxide. Di vir de çewtîtîkî heye. Gere viya viya çi ye? Viya ji bêsîstemiya aborî ye. Gere viya were rêkî ana bi rastî ekonomîkî paketkî no gere çêbibe. Vergiyê no çêkirin na, gere paketkî no çêbibe. Belê. Viya hem ji alî ji bin ji qedema en binî heta en jor. Yanî însan gere bê xebitandin ama ew ê însana dixebitandin zî gere bê parizandin. Yanî îro em mêze dikin barê li ser xebatkara çiqasa ji bo jiyana xwe xweş bû bimeşînin çiqas zêde ye lê ew ê wa didin xebitandin karsaz zî barê wa giran bûye. Ser vergiyê bûye, prîmê sîgortayê bûye, asgarî ücretê wa zêde bûye. Ji vana re vana gere pir tiştek no li hev çêbibe. Belê. Spasiya te dikim kekê Husnu Pervan ji Diyarbekirê mêvanê me bû.